Derbarê vê mijarê ku mijareke gelekî giring e, Roja Cîhanî ya Zarokan e, em ê gotebêjekê digel berêz Perî Berwarî, rojnamevan di warê zarokan de li stûdyên me li Duhokê kin. Perî Xan tu bi xêr hatî. Îro Roja Cîhanî ya Zarokan e. Ev datayên ku niha min behs kirin li rêxirawa FAO, rêxistina FAO ku amaje pêkin li ser asta cîhanê. Em eger bermebnayê van data û zanyariyane heta çend li ser Duhokê cêbecê dibin yan nirxandina we çi ye li ser van datane di berawirdan digel Duhokê? Zor spas carê Roja Cîhanî ya Zaroka li hemî zarokên Kurdistanê û cîhanê pîroz bîtin. Ciwantirî pîrozbahî û nazîktirîn pîrozbahî bo zarokên me hemiyan. Carê ew datayên cenabê te nûke amaje pê kirî, em çên bêjîn ta radekî li Herêma Kurdistanê dibêjîn li bajarê Duhokê ku em li vî bajarî dijîn, Geleka kêmtir e yanî ez çêm bêjim zarokê me pitir yê çavdayîtir e, pitir yê pitir çav lê tête girtin. Bes tiştekê dî yê hey hindî tu zarokî bigirî ke wek hikûmet, wek rêkxirawên medenî, rêkxirawên civakî hindek dibêjîn binemalê te heyn kulturê wan e tu neşê biçîkê wan zabt key. Yanî axir te'darî nîne bêjîye îlla biçîk nederkevîtin. Evel dîf rewşenbîrîya dayî baba jî dimînîtin. Ne ser milêt hikûmetê bi tinê ye. Bi rastî em çên bêjîn ta radekî li Herêma Kurdistanê ew datayê te dayîn gelek gelek baştir in. Zor baş e. Perî xan niha li Duhokê du cûr zarok hene. Ez naxwazim tesnîf bikim yanî berawirdekê beyna wan bikim. Lê pirs wiha ye. Niha li Duhokê du cûr zarok hene. Zarokekî xwecehî ye. Xelkê Duhokê ye. Zarokek jî aware û penaber e ji derveyî Duhokê hatiye. Hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo cîbicîkirina mafên zarokên xwecehî, bo parastina mafên wan çi ne? Her wiha hewlên hikûmetê digel rêxrawên nêvdewletî ji bo cîbicîkirina mafên zarokên penaber û aware çi ne li Duhokê? Çi pê nevîtin yê hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê bû zarokên xwecihî dabînkirina jîngeheka paqij e, xwendine, kar û kokekê dirust e, saxlemiyeka baş e. Divêtin zarok ev hemî mafê zarokî ne bêhne dabînkirin. Bo zarokên awareyê ku ne xwecihî ev e her dîsa ve li ser hikûmetê pêtiviye, ser rêkxirawên yên sivîl, yên medenî, yên civakî pêtiviye cihekî bo va zaroka dabîn kin, cihekê baş yê ku kêr jiyanê bihêtin. Hemî mafên wan parastî bin wek xwarin, vexwarin, rûniştin û ev zaroke vêtin kar neketin. Carê li dîv peyre û programê Netewên Êgirtî zarok Her kesekê li 18 saliyê kêmtir bîtin hesêba zarokî ye. Ev zarokê êk salî heta 18 salî ya dirist ew e ku kar neketin. Ev e şûlê rêkxirawan e, şûlê hikmetan e. Evan pêdawîstiyên zarokî bo dabîn biketin. Zor baş e. Kewate eger ji bilî zarokên xwecehî, zarokên aware û koçber niha di nav Duhokê de kar dikin, hewlên rêkxirawên nêvdewletî yên navxweyî ew ên taybet di mafê zarokî de kar dikin. Hewlên wan çi ne ji bo vê yekê ku jiyana wan dabîn bikin îtir zarok neyête ser cadeyê yan zarok di bazar û di kargeh û zeviyan de kar neketin metirsî li ser jiyana wan nebîtin. Bi rastî ew zarokê em li cade dibînîn bahra pitir ne zarokê xwecihî ye, ne zarokê bajarê Duhokê ye, ew in ew ên aware. Bo hindê divêtin hemî hewl bêhne dan ev zaroke nemînne li ser cada. Ev zaroke bêhne hewandin cihekî, cihekê baş yê ku bişên durist bêhne bi xwedankirin. Ev e erkê hikûmetê ye, ev e erkê ne bes hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê, ev e erkê hikûmeta merkezî jî ke bi rastî ser milêt hikûmeta me bi tenê nakevîtin. Divêtin hemî hewl bêhne dan û hemî babet û jiyana vî zarokî bihête dabînkirin bi rastî. Bes ew ê em bînîn ser cada bahra pitira wan eşên bêjme te rêja 80 sedê aware ne kar dikin. Yê zarokê xweciyê Duhokê gelek rêjeka kêm mirov dibînîtin. Perî xan hîn rojnamevan in hetmen we dîvçûnên berdewam hene li ser mafê zarokî li ser jiyana zarokî. Niha rewşa zarokên nexweceyî. nexweşê, yê aware û yê penaber di çi ast de ye? Jiyaneke asayî derbas dikin yan jiyana wan di bin hêlên metirsiyê de ne? Ez çêm bêjime te ne jiyaneke asayî ye. Na bît nagehî te hêla metirsiyê bes jiyaneke asayî nîne. Çîkî em dibînîn cihê wan ne cihekê gunca ye. Çêt bît xwarin û vexwarina wan nexwarineka saxlem e. Kar û kokê wan em dibînîn. Yanî ta radekî ev rêkxirawet muqesser in di derheqê van zarokan de bi rastî. Her wisa hikûmet jî Digel hikûmeta merkezî divêtin ev zaroke pitir bêhne çavdan. Ew jiyana ew tê de. Cara min gotiye te negehiştiye astê metirsiyê bes jiyaneke xirab derbas dikin. Çimkî em ê dibînîn. Baş e Perîxan, yek ji diyardeyên din ku li nava bajarên Herêma Kurdistanê li Duhokê jî li zimnî wan diyardeya xazxazokiyê bûye. Zarokên Nexweceyî li derve te amaje pê kir. Yanî ev diyarde heya niha li nava Duhokê maye. Hewlên rêxrawên nêvdewletî hikûmetê çi ne ji bo vê yekê ev diyardeye bête binbirkirin taybet li cem zarokî? Zarok eger pêwîstiyê wî dihêne dabînkirin Zarok çi biket? Yanî dayîbab di wî pal dan dê here xazûkiyê bike, dê here parekî bîne, te çawa înaye jî muşkîle nîne çînkî boçî qusîrîya dikevî tê. Lazim e wel zarokî bête kirin çi qusîrî lê nebin da penayê nebe te xwestinê. Çi pê nevê jî zarok di civakî de kesekê hekû dibêjin niyê hestiyar e û hestê di mirovî dilivînî di wextê tiştekî dixwazî. Ez bi xwe neşêm bêjime zarokî ez nademe te. Her çendeya xelet e, mirov teşcîh diketin, dixwestinê biket. Bes zarokekî ser cadê bibînî, tu neşêyî nedayê. Ev tişte dibîte wekî ewîdiyekê yanî wekî teşcîhekê çinkî zarok e. Nedîre dayî bav li mal rêniştîne, dê zarokê xwe virêke dê bite here xwestinê bike. Ev diyardeya hey û û geleka hatiye bikarînan jî zarok tête bikarînan bo xwestinê. Ev diyarde geleka metirsî ye bo derûnê zarokî, bo hebûna wî çênabîtin ev zaroke xwestinê biket. Spas Berêz Perî Berwarî, rojnamevan di warê zarokan de li stûdyên me li Duhokê digel me bû. Gelekî spas hîn her hebin.